Ji bernameya Geştyar dem baş temaşevanên hêja. Îro bi gundek nû, bi bernameyek nû dîsa em mêvanên malê we ne. Belê, îro em li herêma Serhedê, li bajarê Wanê, li navçeya Bêgiriyê, li gundê Daxwêren in. Gundê Daxwêran girêdayî navçeya Bêgiriyê ango Mûradiye ye û ji navenda Mûradiye bi qasî 50 kîlometre dûr e û li berwarê çiyayekî hatiye avakirin. Belê, ji bo hatina gund hewce ye ku di nava Bêgiriyê de bi qasî 50 kîlometre meriv were, li vê de jî jê re dibêjin herêma Ava Reş, ji 21 gundên herêma Ava Reş, gundê Daxwêran jî yek ji wan e. Belê, îro em hatine gundê Daxwêren û em ê qasek din dakevin nava gund, bi gund şêniyên gund re biaxivin û rojeka xwe derbas bikin. Beriya wê çay hatiye amadekirin, em ê çaya xwe vexwin û dest bernameya xwe bikin. Belê. Bernameya Geştyar dest pê dike. Ji pişt kamera dibêjin tiştê gundiya pir biha dibe û tîne. Dibe. Dibe qebûl jî dike. Ax vê gundo tu xerabî tu rabe tu kavilê gunda da gazinda neke lon ez bi derdim. Dayê merheba. Merheba. Em dikarin te nas bikin? Dikarin min nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Hesna. Dayika Hesna, te çi dikî li vî gundî? Jiyan çawa dimeşe? Em çawa dibe? Em dixebitin, em diçin, em tên. Îşê malê çi be em dikin, kevantiya me çi be em dikin, em nan dipêjin, em hevîr dikin, em bez hev em pêz didoşin, em penerê xwe davêjinê. Em wî îşî de mijûl dibin. Havînê em pincara xwe dînin, em gihayê xwe didirûn, em gihayê xwe radikin. Aydî ew em ê çi bikin birayê min? Te behsa zivistana nekir. Wele zivistanê jî berf dibare, rê vedibin, em diçine Wanê, em diçine Mûradiyê. Aş bêşa xwe dikin, gundê me xweş e, gundê me havînê min zozanan e. Her tiştê me jî dor tol dixe gunda. Wele niha yanî ti ferqayê zozana tune hem em li ciyekî bilind in hem jî em dicemidin niha. Lê em hawinê ji cemidin. Her ji vî li vî gundî bûyî. Vî gundî. Mala wê malî wisa pê ez bi xwe vî gundî me. Te bi bûkanî hatî vira. Vî gundî me. Ew wele. Dûr e gundê malbavê te ji vira. Riya nîv saetê tune. Nîv saet. Hemberî me dikeve. Lalî. Diçe. Li Oxdaşê diçe. Hemû hember e. Erê dûr de diçe. Daweta te çawa bû? We çawa hevdû nas kir? Wele me çawa hev nas kir? Bîna niha nebû, bîna niha hev nas nedikirin. Bîna nî niha kota hev re neçandin, nediketine înternetê em belengazê Xwedê. Wele gede ta dere har dinaşt av dixwast. Merê av dida dest pirta xwe dayê diçû. Hewnî bavê gede dihat gusêr dikir tîle me. A ew zêde tişta tine wele. Avdayînê de we na we hevdû nas dikir, êvarê dihatin dixwestin. Çawa çêbû? Wele billehî me neytiye. A bira ew em hemû sabûn. Yên ha na. Yên ha diçin ji hev dibînin, îja xeber didin, înterneta de hev dibînin. Ê me belengazê Xwedê na. Me çavê xwe girt, gustina me tîle me de bû. Kîjan baş e? Yanî ya îro ku hevdû nas dikin wisa dizewicin baş e an berê li pişt derî hevdû didîtin bûya we? Niha baş e bavê min. Bê derd e bê bela e. Bi xwe hev nas dikin, bi xwe hev dibînin, bi xwe tên. Guhê qeriya ye niha. Wisa çêtir e. Wela wisa çêtir e. Zarok hene yê we? Ewle zarokên hene. Şeş qîz in, şeş gede ne. Qîza hemû mêr kirine. Gede jî boşqan li vir e. Pênc hebê min jî li Eskîşehirê ne. Du heb malê wan li wir in, sê heb jî dixebitin. Tevahiya welat bela kirine zarok. Beleke tenê bira ma me. Wele. Niha hûn û gundiya çawa nin ji hev re? Têkiliya we çawa ye? Qet ora me gundiya hev nakeve. Ora me hemûka jî hev re xweş e. Şer dayê me tune. Ne cînarê me, ne ji me dûr. Hema em hemû jî yanî gund baş e şikur. Ew wele gund baş e. Hûn û jinên gund bi hev re derdikevin, diçin ez bibêjim giya to berev kirinê. Em diçin pincarê hev re, em ceh hev rûdinê, em sibhet dikin, em terçayê dixwin, em rûdinê. Em hemû bira xwişk bira ne hev re. Ew wele. Niha di vê demsalê de giyayekî ku were topkirin maye? Nexir, êdî giha red bûye. Giha nemaye. Qediya, hemû jî qediya. Niha hêdî hêdî dinya jî cemidî ez bawerim çendek din ê baran maran jî dest pê bike. Êdî berf pêş bikeve. Piştî ku barana ewil bariya derdor şîn nabe dîsa. Nexir şîn nabe êdî. Her wisa zor. Erê hem wasta êdî dimîne ma avî qerar dimîne heta berf dikeve. Heta xêrxweşî barê ca kadinê berf raz besa şin dibe giha em didin. Çend meha berf li erdê dimîne? Sê meha. Sê mehê zivistanê berf erdê ye. Meha biharê rat dibe. Li vir gelek jî dibare. Bira gelek dibare. Berfa bira pir e. Hema bira xweş e. Herî zêde çend metre hatiye di emrê te de berf li vê dê? Ê wele ez emrê min çi sal heye berf deh metre dikeve, sal heye şeş dikeve, sal heye du du dikeve, sal heye. Deh metre dîtiye? Wele hema deh tune be, Xwedê hema pênc hebe. Te nîvî nîvî xist çawa çêbû? Wele ew e jo. Te pênc metre dîtiye? Ê wele dejo min neyte xwe zaf dibare. Dibare axirî birê min. Yanî pirsa min ew e ewqas berf we çawa dikir pênc metre berf ne hindik e? Wele berf dikeve wextê tava Xwedê dide bi xwe diçe. Wextê Xwedê dibarîne te hewnê nişke çokek berf ket. Tava Xwedê didê em dibêjin Xwedê ev berfê çar rabe çar rabe çar rabe te tava Xwedê di roja dawî bayek lê da tav çû. Berf hemû heliya çû. Î zehmet e yanî zivistan va da pir dijwar derbas dibe. Baş e em jî spas dikin ji we re bi xatirî we. Ser çavê min ser serê min bi xêr xweşî hatine înşallah. Sağ olun spas. Merheba ji we re. Merheba. Ka em dikarin we nas bikin? Me nas bike ser çavo ser sero. Navê we bi xêr? Navê min Yildiz. Xwîşka Yildiz. Niha em li kêleka mala we jî sekinîne, li vîya lî jî te ji xwe re Misir çandiye. Erê wele. Erê çima Misirê te ewqe hindik e? Me hindik çand, erdê me hindik me hindik çand. Erdê te hew ev bû? Erdê me ev ne malê cînar e malê cînar e ne da me vê xuyê çand. Erê pir hindik te çandiye. Zêde Komple çîne. Zêde çênebûye jî. Ne wele çênebûye. Ava me hindik e. Te got sala were ez ê çawa bikim? Wala hemû kî biçînim. Hêdî hêdî te alî cîrana ve tê biçî. Erê. Belkî ve herin. Yanî salek du salê din têjxaniyê dî derbas bî. Derbas Xwedê ji te razî be. Niha te gulberoj jî çandine. Erê gulberoja te hinekî qels maye. Çima çima negirtiye? Wele ciyê wan nerind bû. Erdê yê nerind bû, axa yê nerind bû. Zibil zibil tune we zibil berda ve berê. Me fehm nekir. Wanî me got belkî aha bigire negirtiye. Erê wele. Yanî sîskê wê jî pir qels in. Nava wa jî ez bawer im hîn tijî nebûye. Na wele tijî nebûye pûç e. Erê. Erê wele pûç e. Gulberojê em dizanin niha qas mezin dibin. E wele sa mezin dibin ha gorover dibin. Sa xweş in. E îca vê xuyê negirtin me hema guh jî nedayê av neke. Erê wele. Erê baş e baş e. Wekî din tu li gund çi dikî bi çi ve mijûl dibî? Ez hema pês heyîn de mijûl dibin. Kevankiyê de, tendûra de, e ser pata xwe de ew e îşekî me. Pezê we jî heye? Pezê me jî heye. Çend pez hene? Pezê me ema qedera 40 pezê me heye goman bîstiya me aliyê wê de ne. Erê û pez derdixin dervayî gund? Em derxin çinê zozan em naşin zozan nadoşin em gund de doşin. Ev em dibêjin zozan zozan çiqas dûr in ji vir a? Zozan wele zaf dûr nîne a pita çiyayê han dane. Pişta vî çiyayê. Pişta vî çiyayê dane e. Erê ji xwe ji ber ku ev der hênik e her der zozan e. Bira zozan e. Gundê me hem zozan e gunda xweştir e. Gundê me xweş e. Ya niha temaşevan nehêja belkî bala we dikişîne tîşort li min e dayê dayê çaket li xwe kiriye. Ew qas hênik em ya bibêjin. Hênik e wele germ e. Em em bi rêça Amedê çûne yanî em wisa rehet hatine lê em dicemidin ji wê dê xuya nake zêde ama. Erê wele çend zarok hene? Wele pênc zarok in. Pênc zarok hene. Qîz kur? Wele sê qeç in, du law. Erê tu ji kîjana herî zêde hez dikî? Ez hemû kurda hez dikim. Qey zarokê te Tirk in? Na wele Tirk ne kurmanc in. Em kurmanc in. Erê. Na min got ji gedeya zaroka tu ji kîjan pir hez dikî? Wele em qîska hez dikin. Erê. Erê wele em qîska hez dikin. Ew jî te hez dikin ew qas? Ew jî me hez dikin. Erê. Hema hesî keçê xwe dane mêrda. Her du lawê min jî heye yek zewcî yek na. Te çend salî zewicandin ew? Wele hema 18, 19, 20. Emrê te emrê te kêm xuya dike li ser wê min got. Emrê min çi emrê min bûye 50 ha. Wey maşallah. Emrê min bû 50. Baş e em spas dikin ji we re bi xatirî we mala. Serê min ser çavê min ser serê min hûn bi xêr hatine. Xwedê îşê we hebîne Xwedê silametiya we bide. Merheba ji we re kam we nas bikin. Merheba ji we re hûn ser çawa hatine, ser ser hatine hemû jî ji we re heta wê derê hûn bixêr. Gelek spas. Navê we bixêr? Navê min Mihemed. Kekê Mihemed, tu li gund çi dikî, çi karî dikî? Wele em gund çiftçî ne. Em çiftçîtiyê dikin, hayvancılık. Cotkarî te got, tu çi diçînî? Wele gunda vî gundê tişt nayê çandinê. Sadece ûnce ne, gîha ye. Tu dibêjî ez cotkariyê dikim, ez dibêjim tu çi diçînî, tu dibêjî tiştek jî nayê çandinê. Çawa cotkariyek çawa ye? Nefe, te got nefelê em diçînin. Olarak, gıda olarak ekin kes naçîne. Berê diçandin niha êdî kes zêde naçîne. Te got em nefelê diçînin. Ev nefela tu diçînî tenê ji we heywanê tê an wekî din tu difiroşî jî? Wekî hema anca têra heywanê me yan tê yan nayê. Çend dönim erd heye? Herî zêde kesê xwedî erd li gund çiqas erdî heye? Xwedî erd heye erd verimsiz e. Erdê verimsiz yanî erdê sa sulama nîne qerac e. Li xwara gund baraj heye. Yani herhalde ez bawerim 50 yani kîlometreyek tune ye. Heye. Heye yani fayda vê gundî barajê re tune xêştê zirara yê tişt me re çênebû. Nahêlin û navê jê bikişînin. Avê ji bin gunda ketiye dûr e kayê faydayê ça jê hebe. Tune. Kîlometreyek ne dûr e ez dibêm an. Dûr e. Dewlet ya wisa bike were gunda av li sti gund keve nîne. Heye sti gunda av heye. Du alî sê aliya de newal hene. Avê me hemû tê boşê çe çe barajê. Sulamakê ji vî gundî re tune. Ez sewala xwedî dikim. Ewla em heywan xwedî dikin. Çi heywan xwedî dikin? Wela sî pez e. Pez e. Li vê herêmê heremek hişk e sar e. Heywanên mezin wek çêlek, conega, gamêş tiştên wisa jî dihatin xwedîkirin. Bigerî 10 15 heb çêlek ancax hene. Ew jî du sê mala nebe. Wekî din ê tune ye. Çima? Yani ez bawer im berê li vir navenda heywanên mezin ev der bû. Li vê dê dihat xwedîkirin. Û vê qasê na li vî derê keskê xwedan ketine bin dernakeve. Gurza gihê bûye 10 mîlyon. Mêrg nikare xwe yike. Hemû jî qurbetçî ne zaten. Çêreya li derdora çiya jî têrê nake ez bawer im. Na têrê nake. Pez gunda heye pez gunda normal e yani zaf jî nîne hindik jî nîne. Normal e de tisa têrê nake. Qarac e. Sulama tine, tişt tine. Ji wê sixintî jî heye. Sixintiya gund tevî heye. Hem ji sulamayê hem ji ekinê tevî dikire. Tev dişarda tê. İçeriden tu bê içeride ixracatekî bike nanekî ve hûd gihakî bifiroşe tine. Hemû derve tê. Hemû jî qurbetçî ne zaten. 99% wî tevî batî ye. Batiyê çi dixebite ew ê em dînin vê derê dixwin. Tiştê li wir kar kirî tê li vira xerc dike dîsa vedigere diçe. Retibe em car diçin. Ew başka. Wekî din çi kêmasiya vî gundî heye ku li ber çavê te dikeve? Vê kêmasiya vî gundî başta en önemli olan riya me ye. Vê qasê em medeniyetsiz bölgeyê de em mane. Ema ji me qaynaqlanmış dibe, ji ciyê başka qaynaqlanmış dibe em nizanin. Yani riya me em hatibe belkî we dîtibe. Ewa teze vala kirine ew jî îro çend roj e vala kirine. Biya ma kirine. Başta savunma. Başka tişt dibe. Baş e em jî spas dikin ji we re. Tu di rê de bûyî me te di rê de girt em dibêjin oxir be ji te re. Hatine we re heta we re zaf teşekkür dikim. Xwedê ji we re. Spas. Belê temaşevan nêja gera me ya li gundê Daxwêran berdewam dike. Niha em hatine ber kaniya gund. Li ber kaniya gund em ê civatekî ji xwe re girê bidin. Merheba ji we re. Merheba serçava. Bi xêr Me re spas dikin sax bin. Ka pêşî ji me re behsa vê ewkê bikin, vê kaniyê bikin. Ev kanî ji kû tê, çiqas wexte diherike? Eva kaniya kewnar e. Nayê bîra me de ku gund ava bûye. Wê demê de heta vê demê ev kanî heye. Navê em dibê Karêz, Karêza gund. Berê 10 sal heta niha temamî gundiya hewcetiya xwe avê li vir digirt. Hem heywanê xwe li ser av dan, hem ava vexwarina xwe dibirin, hem ya xwarina xwe. Temamî hewcetiya gund çi bi avê heba li vir bi kar dianîn, li vir dibirin. Eva kanî şûna xwe de derdikeve, dereke dinê nayê. Bels li vir derdikeve, vir gundiya çêkiriye. Nêzî 100 salî ev kanî li vir e beriya wê çi hebe em nizanin ku hingiya gund ava. Sala hûn dizanin ku diherike. Erê yanî çavkaniya wê ji ku tê ez bibêjim ji çiyayê jor tê. Çavkaniya wê ev der e. Belkî vira heval nişan binê nav van kevra derdikeve çavkaniya wê. Bin van kevra de. Nav van kevra derdikeve heval me va çêkiriye kiriye embaraniya der hanê. Wira jî me daye vê derê him ku seba gundî hewcetiya xwe avê lê dibê hem jî heywanê xwe ser av didin hem jî heçê eraziyê ku bin da pê fayde dibîne. Dîroka vê kanî wî şeklî ye. Niha tişteka din bala min dikişand. Dema hûn diaxifîn çendek pêl bi pêl pêlek lê dikeve. Carekî de av zêde tê û kêm dibe. Ew çawa çêdibe? Ewa jî ber ku derehanda ku embarek hatiye çêkirinê hewa dike. Ew ji ber wê digire berdide. Hine cara ku hanê bêne wê dikçike disekine ku cagê berde ku ew tê. Ew ji ber wê ye yani. Cemidiye. Yalnız bes zivistanê vî qirarî ne cemidiye. Zivistana germ e temaşevan nêja niha yanî ez bawer im ez 10 saniye nikarim destê xwe tê de bihêlim ji ber ku bi rastî jî pir sar e. Pir sar e bi rastî pir sar e. Çiqa ku kê wî xerîb biyanî riya wî bike vira Miheqeq ser vê kaniyê tê avekî vedixwe yan jî xwe re qabek amanekî tîne dadigre dibe dixe çayê de ya da dibe mala xwe de. Yanî ewa taybetî ke vê kaniyê werga jî heye. Di avê de meriv li tehmê nagere lê meriv dipirse tehma vê avê çawa ye? Wellahî tehma wê pir xweş e wek her avê. Tehmeke ku nexweş li vê avê tê nîne. Yanî aveke zelal e, beraq e, xweş e. Ji ber wê eva kaniya me serî de jî got nêzî 100 salî ku em dizanin. Eva vî şeklî diherike. Ê beriya wî ji çi hebe gundê me jî gundekî kewnar e, dîrokî ye. Niha nava gunda belkî hûn ha wêneyê wî bikişînin jî bibînin. Nava gunda hê çêkirina Ermeniya jî tê heye. Ku dema şer de ku çûne koçber bûne, çûne warê xwe terk kirine, gund ser wî warî hatiye avakirinê. Ji ber wê gund wî şeklî berdewam dike. Miletê gund jiyana xwe berdewam dike. Niha li gund hûn çi karî dikin, bi çi ve mijûl dibin? Ê gunda zêdetir sewal dest me de heye, sewala xwedî dikin. Giha, oncem dibêjin zevî. Debara gund wî şeklî dibe yanê. Erê. Hostatiyek te jî heye gelo an? Erê hostatîkê min heye. Te jî te hostatiya çi dikî? Bi rastî necartiyê dikim, duwarê kevir çêdikim, duwarê pirîkêt wana çêdikim, necartiya min jî heye hostatiya min. Niha me civat gelekî pêş bir pirsa ku min di serî de bikire ez dawiyê de pirs dikim. Navê gundê we Dax Wêren e. Ya wateya wê çi ye? Yani wata wê bi kurdî be Hinekî tirkîtî belkî tev be yanî cîkî wêran. Yani Wêran bi kurdî ye lê dax bi tirkî ye. Dax jî çiya pê vekine yanî ku ça bijin çiyakî wêran. Tê wê wetayê de. Bi rastî weta wê ew e. Bi tirkî jî ku zaten dibêjin tî dax ören yanî ku çiyayê hatiye danînê. Ew jî wî wetayê dikişîne. Bi rastî weta gundê me tê wî wetayê de. Baş e em jî spas dikin bi xatirî we. Saxbî ser serê min spas. Malî ava. Temaşevan hêja niha me got av pir cemidiye heval jî pir peznê wê da em lê binêrin bê ka temayê bi rastî jî çawa ye. Merheba ji we re kam we nas bikin. Ey wela Xwedê ji te re navê min Silhedîn. Keke Silhedîn çawa yî baş î? Tu saxwî Xwedê ji te re zî mehrema xwe dî bo bite baş. Hûn jî baş in? Baş in spas dikin. Niha tiştekî bala min kişand berî ku em dest pê bikin. Yanî mask yek ber devê te yek jî berîka te de ye. Yanî ya berîkê bi kêrî çi tê çi taybetiya wê heye? Ewa berîkê ya îş e. Ya çaxê ser kamyonê bixebitim îş miş ya bikim tozê de didime ber devê xwe. Ew çaxê temîzîye wê didime destê. Yanî çaxê pîs be em digirî dabij. Niha temaşevanên hêja li kêleka me camî heye. Mizgefta gund heye. Melayê camiyê jî beriya çend roj vêga bi vîrusê ketiye. Erê niha camî girtiye ez bawer im. Erê ji ber vê yekê em li gund li kî dinêrin maske li ber devî ye. Erê. Jî da anos kir. Got kes destê xwe nede destê hev. Mesafeyê hev re qormî şikin salik mesafesî. Kes naçin malê kesî jî neyên. Got bila kes neçin malê kesî neyên. Ez pirsek din bikim tu jî di cimeta mala de bûyî an na? Na. Ne tê de. Ser kamyon me mal namînim yanê cimet zane ji ez mal namînim. Ez hep yanê dişarda digerim. Erê tu karê kamyonê dikî ev ya te ez bawer im. Erê kamyona min e. Erê tu diçî ku tê? Xwedê Wanê meydanê heywan cîtiyê gunda îşê yanê kamyonê giran e îşê harfiyet yanê naqliye pêz aliş virişî ew e. Ji pişt qemera dibêjin tiştê gundiya pir biha dibe û tîne. Dibe. Dibe qebûl jî dike. Erê. Hûn ji ara we hûn jî arê dan jê re bêjî bira pirtîkê erzan bîne were. Erê tu bi çi qasî dibî? Ka ka ji me re bibêje tu ji vir heya Wanê bi çi qasî dibî? Heta Wanê 60 kîlometre ye. Erê. Ez 250 diçim. 250. Çûyîn tenê. Çûyîn tenê. Hatinê yan yan hebe tenê yan her Divê çi qas be? Deqe deqek em pirs dikin divê çi qas be? Wele mazotê ew dikire mazotê nakire bernadê da. Dîsa îşê nav gund biha dîne Wanê jî biha dîne jê re bêjî bira Vêga vêga minekî şênber em şênber herin. Got heya Wanê ez 250 çim divê bi çi qas yare? Haçê 250 çi heqî 200 e. Haçê dewlet deser ew jî baki piçekî yardimê de dewletê. Herhal ez ez bawer im ew qadevê zêde davêje serê. Na ez çûna min a Wanê ez günlük Günlüka min 33 lître mazot ez li dim. Aha em 250 çin 50 min re dimîne 200 çe yaxitê yani yaxit Ger ger bi rastî jî ger 33 lître here 50 jî ji te re namîne ez bawer im. Na na 50 dimîne bazen dimîne bazen namîne. Na yekî axir ve namîne. Ha serî em diyal kî dolî herin ew çe mazotê serî wê de em tiştekî hildin 50 60 milyon ve İşte ew me re hegî bimîne wek dê tişt me re namîne. Yani mazot zeh biha bûye, yağ biha bûye, teker biha bûye. Yani senayî jî hele hele meriv bikeve tê de meriv zû zû qurtarmiş nabe. Senayî zeh zor bûye. Fêm kir. Niha îro tu li malî, tu li gundî, tu çawa dixebitî? Bi telefonê dixebitî an diçî nava bêgiriyê? Telefonek min re were ez diçim. Mesela duh min re li Ozapê Li min re telefon hat gotê werî afê dersen tezeka barkî biherî lê Dêrcemedê. Baxlî oza piye Dêrceme. Me çû wê sergîn bar kir hilda anîn ablaxê. Yanî mebesta min ev e ger telefon ji te re nayê tê her li mal bî ciyekî ku terî lê bisekinî û kes werin bêjin merheba ji te re. Mesela ez çime meydanê meydanê yûk zaf çêdibe ez heywîn bar dikim diçim. Ez wê dipirsim yanî tu tenê ne lêviya telefona yî tu diçî ciyekî lê disekinî heye. Heye lê meydan heye misalan qerac heye em diçin qeracî yanî telefonê me ce ehlê ku ev kura Bêrga me danzdeh gund e. Telefona min cih her kesî heye. Niha li Bêgiriyê çend kesê wek te vî karî dikin hene li wê meydanê? Bêrgiriyê gelek hene yan kes qasî min nake. Erê, li wê de di vê geliyê de em pesnê xwe jî bidin. Em pesnê xwe jî bidin. Erê. Yanê en serî çoxî ez dixebitim gelek. Baş em sipas dikin ji we re bi xatirî we qewet be. Her çavê min. Reşte rezî. Belê temaşevanên hêja niha li gundê Dax Wêran em gera xwe berdewam dikin. Em hatine ber dikaneka gund. Ev dikan ez bawer im gelekî jî kevnar e. Ji vî hevalî re ji bavî maye. Ez ne xelet bim. Niha em ê li ser wê çendek pirsa ji te bikin. Dîsa merheba. Merheba, ji te razî be. Ka pêşî behsa vê dikanê bike ji me re. Dikan wele bavê min daniye vê dikanê min devr hildaye ez nav dixebatê. Ew wisa ne diçin yani. Yani tişta xerîb hatî ji me re ev e. Ji xerîb wêdetir balkêş hatiye ez bibêjim. Niha em gund bi gund digerin li gelek gundan heya çar pênc dikanan jî hene. Lê yek dikan jî wek ya te ne bi rêk û pêk e. Tu çi bixwazî tê de heye heya cil jî hene. Erê yanî ev qa we fire girtiye ez bawer im. Ew ku bona wele bona miletê me em hemû eqrebayê hev gundiyê hev bona milet yanî çi hîzmet e milet re dikine. Bû yanî. Navê dikanê çi ye? Navekê wê jî ez bawer im. Dax û reng kî dosta ticaret e. Em hemû gundiyê hev eqrebayê hev ki dosta ticaret melikî ye. Dostlar kesê dostlar datînin pir talûke ne ha ez wê jî bêjim. Tehlike nîne em hemû eqreba hev e tehlike gunda te ne. Yanî temaşevanên hêja ez niha çendek li nav dikanê geriyam welehî yanî tiştên di vê dikanê de heyî li Amedê di dikana toptanciyekî de jî tune ye ev qas. Te hima tu jî kiriye hundir û. Belê belê. Ji bo milet yanî hizmeta milet. Tu dibêjî ji bo me ti tişt tune, ti xem tune. Bo we jî heye ama kê were ser çava? Ê tabî kî lakî gundê me vê gavê em vê gundê rûdinê gundê me rane yanî. Çawa kar çawa ye? Karî baş e çok şükür yanî. Ev krîz, rewşa vîrusê li ser krîza aboriyê. Krîz her derî etkilemiş ki me jî etkilemiş kiriye yanî. Kriz heye yani kriz yani tabii ki ben istemiş ki yani çok şükür gene çevirmiş be yani. Di vê rewşa krîzê de firotina çi kêm bûye? Firotina vê gavê firotina mesela gıda zaf diçe yani. Mesela ar, şeker, rûn tişê sakine weke dinê mesela gîm. Ewna kêm bûne mesela min ez ya gîmê mêze nake xwarinê mêze dike. Yani tiştên mecbûrî têne firotin yê din yê dikevine lûksê de hinekî kêm bûne li paş maye. Belê eynî wisa ne. Baş e heye tiştek tu ji me re bibêjî? Xwedê ji te razî be hûn ser çavan hatine ser seran hatine. Ez jî eslê xelkê Amedê me zaten. Bavê min vira meletî kir niha çûye Wanê. Ez ma me gunda. Em esê me Yani niha te got ev dikan ji bavê min maye. Vêga jî te got bavê min mele bû. Belê bavê min mele bû. Yani qadrûnê mele na Fahrî îmam bû. Bavê min li Diyarbekirê Sîlvanê hatiye. Wisakine vê gundê meletî kir. Îja deket çû Wanê. Ez mam gunda. Ey zavê vê gundê me. Em hemû eqreba hev yan gunda yabancî kes tune. Çawa tu dibêjî yan bi şiklekî wisa got ku ez zavê vî gundî me wek wek ku wî êsîr girtine. Na wala kes kesî êsîr nagire. Bavê min zavê vî gundî ye. Niha dibêje dibêje ez jî ji Amedê me. Kêfxweş bûn dadê bi xatirî te. Ser çavê min ser ser Xwedê ji razî be ser. Belê temaşevan neca gera me ya li gund berdewam dike. Merheba ji we re em dikarin we nas bikin. Merheba ji we re em em ê nas bikin. Ew memleketê me em û pez e, heywan e. Te re bêjim çiya ye. Kêçî ye, qoyîn e. Em jor belengaz in, te re bêjin hon feqîr in. Em dixebitin seb û îş ew xwe, zarê xwe, kulfetê xwe. Hûn çi karî dikin? Em em hemû ber heywan in, te re bêjim şivan, rêjber, gavan in. Ber pêz in, çiyan e. Şivantiyê tenê ya pezê xwe dikin an ya gundiya gişt dikin? Şivantî ya pezê xwe tenê dikin. Em ya pezê xwe ya em sê beran e. Ya ya heşa bira tenê. Her çar bira çend pezê we heye? Heşa bira ya min 20 peze ya birê min 200 peze 100 peze o ara dane. Çima yê birayê te 200 peze yê te 20 peze? De jî ya me. Ê xwe kêm nîşan dan. Ew kêm sen em wisa nebûn êdî em ji wan derketin cewî derketin. Cewî derketin sewê sew. Baş e. Pişta vira tev çiyan e. Heya heya qel qelî ez bawerim tev çiyan e. Ewra hewa ma hemû çiyan e. Temo çiyan e kevir in, te re bêjim zozan in, te re bêjim zong in. Erê ûn pez jî dibine wira. Ûn pez jî dibine wira zozana ez bawerim. Wira zozana, zozan wira çiyîn e. Ewra em êvarê wira dibînin şevekê tîn tîn dana. Hûn êvarê lûr radizin. Êvara radizin e. Pir ne sar e, niha jî bayekî cemdî tê. Wele niha germ e, êvarê sar e. Êvarê pir sar e. Wele êvarê pir sar e. Hûn çawa dikin êvara heya sibê, çawa dikin? Em orxan û betaniya kulava xwe re dibin. Xula ser razê. Nada razê. Eynî sakîn e. Hûn çiqas dûr diçin? Em hema qedara 20 metre, 30 metre, 40 metre dûr diçin. 20 metre? 20 metre, 20 metre heya xaniyê din e? Na hê zêdetir, hê zêdetir em diçin. Çiqas zêdetir? 100 metre. 100 metre xaniyê piştiyê din e. Ne jê em nizanin. Axê gelek çin. Çiqas çend saeta rê diçî ez wisa bibêjim. Çend saeta rê diçî? Du sê saeta çar pênc saeta çin. Sê çar kîlometre tu dûr dibî. Aynî seng aynî seng sê çar kîlometre. Baş e spas dikim ji we re bi xatirî we. Xwedê ji te razî be sağ olasın teşekkür dikim. Belê temaşewan hêja niha kekê Mehmet li cem min e. A rast em li hêviya bavî bûn, ê bavî bihata ji ber ku li dervayî gund de nikare were. Me got ew were, bila ew were. Gotin him dengê bavê te xweş e him jî yê te xweş e. Vica yê we avantajek we ya pir baş e. Gav bav ne li mal be kur dişinin cî de. Ew baş çêbû. Yani ji ku tê ev dengbêjî? Wele eva ji bavê min dibêje em jî pey wî. Me jî ji wî hildaye. Kilamê me em bêjin ji senetçiyê din ê ji dengbêjan bavê me dibêje em jî ji wana me çi qedandiye em ji wî dibêjin. Ka pêşî yekî ji me re bibêje dûr em berdewam bikin. Eman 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 oy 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 Ax vê gundo tu xerabî tu rabe tu kavilê gunda da gazinda neke lon ez bi derdim Lolo lawiko ez bi heyran bejna te zirave Ji tayê gulê, ji şikla ruhanê, bê ji dara çinarê. Bê qewle lo bê qeraro, tu rabe çend saleka bibe melê gundê me day. Derkeve lo li serê vê minarê. Bi kale lo bi qîre bi dengê wê ezanê. Gava gundî cînar golo lo lawik û ev çi derde tê pê dinalî. Ez ê bêjim di kavilê gunda de ez ê ax dikim dimirim, ax dikim dinalim bê ji bona kumarê. Eman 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 lo ez bi derdim. Lolo lawkoy Ez bi heyran bê bengî Lo secar bengîn Ax bê şerare şel o morî rengîn Tirame di kavilê gunda de tên ez xwestim ez revandim. Te ez kirim ber destê axakî pir pir zengîn. Eman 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 lon ez bi derdim. Deng û dilê te sax be, saeta te xweş. Xweş be bî. Yanî niha te wisa got em di bin tesîra strana te de man gelek Temaşevanên me jî niha hene, guhdarvanên me hene li me jî temaşe dikin te jî dît. Pirsek hat bîra min. Ez bawer im dengê te ji yê bavê te xweştir e. Tu dibê çi? Nexêr. Em ji bavê xwe hîn bûne. Em nikarin bavê xwe derbas bikin. Tu dibêjî ne mimkun e? Na. Em nikarin. Niha tiştek din. Yani ev kesên ku dengbêjî dibêjin piranî, zêdetir çima tev li ser dilika dibêjin? Çima li ser evîndariyê dibêjin? Yani xêr e ewqas ma birîna wan kûr e. Belê wisa ne. Ser evîniyê derketiye hemû. Erê. Di hêla evîndarî de çi ewka te heye, çi birîna te heye em bibêjin? Ne em tune. Ka bersiv nede vê pirsê derdor pir tijî. Derdor pir tijî ye bila neçe ciyek din. Erê. Tu gund dimînî yan diçî bajêr? Em gund de jî dibînin çim bajêr jî. Çi ve mijûl dibî? Em înşaatçî ne. Baş e, em jî spas dikin. Yanî hêviya me ew e ku di hêla dengbêjiyê de, di hêla çanda Kurd de em te pir ciyên baştir bibînin kekê Mehmet. Spas dikin. Spas dikim ez jî sax bî. Ji bona hatina we jî em gelekî bextewar şa bûn. Gelek spas. Belê temaşevan hêja. Dema em bibêjin Serhed, herêma Serhedê yekser dengbêjî tê bîra meriv. Niha em li gundekî Serhedê ne, herêma Serhedê ne. Me kilamek dengbêjî godar kir. Niha me kilamek din jî godar bikin. Xwîşka Serayî li cem me ye, ew ê jî kilamekî ji me re bibêje. Pêşiya em silavekî bidin te. Merheba ji we re. Merheba. Ser çavê me hatine. Gelek spas dikim. Saxiya we dixwazim. Spas xweş sax bin. Hûn çi dikin li gund jiyan çawa dimeşe? Wele em a gundê me zozan e. Em zozayê ne. Em pês xweyî dikin. Em zozayê ne. Cihê me xweş e. Îşte bostana diçînin, radikin, datînin. Ewele giha dizû. Niha wek jinekî hûn kilama jî dibêjin. Yanî dengbêjî yanî karê dengbêjiyê dema dikeve destê jinan de jin dilorînin hêsteka pir cuda derdikeve holê. Yanî meriv pir zêdetir kêfxweş dibe. Ya we çawa çêbû? Hûn çawa we dest bi vê gotina dengbêjiyê kir? Wele Xwedê ji te razî be. Em yanî mezinê me gotine em xwe re jê xezûrê min digot. Îşte bavê gencê hêçka ew jî digot em xwe re jê hîn bûne. Lê hema em yanî her ewê de nabêjin. Belê. Belê li her cî nabêjin. Yanî bi piranî jî ez bawer im li zozana dema hûn tenê dimînin hûn dibêjin an? Ji xwe re dibêjin diqîrin. Mimkün nîne. Wisa ne sar. Hemû aciziyên dilê xwe de êşa dilê xwe de bi lorandinê bi gotina kilamên dengbêjî hûn derdixin derva. Belê wisa me xwedê. Niha tê ji me re çi bibêjî? Wele ka ez nizanim. Yekî bibêje yeka tu jê hez dikî bibêje. Nizanim kî milet were şerm dibe. Bila kîjan ê bêje dayê. Yekî yekî bibêje bixwazî bixwazî bila qemera bigire heya te yek ji xwe re bijart. Ka ka bigire heya me stranek dît. Hê neketî bîra male. Xezûrê min e rehmetî digot watê qîza min hûn çin tewle me wela gîskin tepka çêkin digot çaxê kula min xweş keve bîra we. Hûn şan dehata nigê we bişkê nakeve bîra we. Di dema kar û bar de tê bîra we. Xwedê zane. Erê. Temaşevanên hêja bi rastî jî em niha di rewşek pir xirab de ne kilama ku em ê bibêjin nayê bîra me yanî niha em ser difikirin hê nehatiye bîra te. Vallahi nehatiye bîra me. Em çi bikin em vada paqij kin ji bo were bîra me. Ya em herin zozana em herin ber pez. Niha dayê telefon dike telefonê cîranan dike ji bo ku stranekî ji me re bibêjin em wêya bibêjin. Bêje bêje. Em em qayîl in em qebûl in ji her alî ve. Sura camyê çime zene wey lê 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 wey lê lê Sura camyê çime zene wey lê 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 hevalê can Sero binî şîşme tone wey lê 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 hevalê Temaşevan nêje nam derdora xwe dinêrin kes heye tune ji ber ku em ji kesî re nabêjin vê stranê. Kes tune. Bîra min çi Xwedê wê ye. Aha temaşevanê nêja em mecbîr kir. De baş em spas dikin ji te re gelek spas. Deng û saeta deng û saeta te xweş be bi xatirî we. Mezin doran bes heyat. Di dengbêjî de îlham pir muhîm e û îlham nehate te. Erê. Merheba ji we re kam we nas bikin. Başin xwe dişte razbûn ser çawatin ser seratin em ehlê daxiren wele malê me tepê ne em sey çiyê ne anê rijê dirbê me tine ne bihara me xweş e wele zistana me nexweş e. Erê zivistana çawa ye çima? Zivistana me ne ri pê dikeve ne dir pê dikeve erbe nayê naçe em zarê peyatî dibin orta gund erba siyar ki paş çemeyê tevê de aniyan zorlix e zivistana me bihara me hinek xweş e. Bahara we xweş e, ez bawer im îro şûn de jî dinya dicemide, pir niha bayekî pir sar tê. Belê belê serma dertê. Gundê me zozan e, sermayê zor e. E wele zor e. Niha dema zivistana ewqas berf tê hûn qet dikarin ji mal derkevin? Nexêr wele em nikarin. Avê me tune be em çin ava dikişînin bi mila dikişînin. Mînak te got av, av naqerise di wê ewkê de. Qerisin, ça naqerisin? Berfê dihelînin çawa dikin? Berfê bihelîne mecbûr in av tune ye. Misliq nateqin ji wê qerisandinê. Diteqin ji ça nateqin? Hûn çawa dikin? Ji em berfê din dihelîne, em tendurê xwe da, di avê xwe. Mîra misliqa hûn çawa dikin? Em misliqê xwe ava ke berdin ser da, we dikin, çû bê manî xweyî dikin, ew dikin paşê avê me zor tê. Niha hûn jin wek jinên vî gundî hûn ji hev re çawa nin têkiliya we çawa ye? Baş in, em ji hev dikin, na hev danin, diçin tê tewrdinê nan dixwin, çay dixwin, dêjin, dikenin. Niha te got dibêjin, em ji dibêjin bigirin. Niha di nav Gundiyên we de jinên ku dengbêjî dibêjin jî hene. Erê ew ji we re dibêjin? Hene, erê me re dêjin, ca tê rindê dêjin ça. Hûn çawa pêşwazî dikin? Hûn dengê wan diecibînin? Em em xwe rindê çav çankê xwe dane xwe dengê sêr dikin. Hûn çawa hûn çayê vedixwin dendika dixwin ew ji we re dilorîne. Belê belê ji wisa me re dêje. Ew welle. Em niha karê zivistan xwe dikin, mesrefa xwe dikin, arê xwe, rûnê xwe, çav şekirê xwe her tiştê xwe danin malê de. Ser zivistanê zorlixa me heye em nikar derkevin. A heta biharê. Amadekariya şeş meha dikin carekî de û li pey re niha yani wê demê em dika wê wê demê niha li malê deh torbe ar heye. Çar teneke rûn heye. Erê her tişt amade. Deh torbe kartol. Kartol kartol heye. Xwedê Belê tu wisa dibêjî zehmet e bi me bi me hinekî xweş tê. Tu dibêjî ji xwe tu dibînî bi min xweş xuya dike. Cî we xweş e loma we xweş. Na na bi min halê we xweş xuya dike ez wê dibêjim. Min ha xweş xuyan dike. Ez zivistanê halê me bêje ka halê me çi ye. Erê ez ji wê dibêjim ji der ji derve ve xweş xuya dike. Erê heya meriv ne jî heya heya neyê serê meriv heya neyê serê meriv meriv ewk nake nabîne. Erê erê baş e ez spas dikim ji we re bi xatirî we. Ji te razî be ser çayê me hatin ser ser hatin ji gera ser. Spas. Belê temaşevanên hêja îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê Daxwêran bûn. Gundê Daxwêran girêdayî Bêgiriyê ango Mûradiyê ye û ji navenda Mûradiye bi qasî 50 kîlometre dûr e. Ji bo meriv karibe were gund, hewce ye di nava Bêgiriyê de berê xwe bide vê dê û ji çar gunda derbas be. Li vê herêma ku gundê Daxwêran girêdayî ye jê re dibêjin herêma Ava Şîn û 21 gund girêdayî Ava şîn in. Belê, gundê Daxwêran li pişt min xuya dike. Hima li xwartir jî barajek heye bi navê Baraja Sari Memed an go Memedê Zer. Em li gund geriyan, me nêrînên jiyanên şêniyên gund anî pêşberî we. Ji bo gund em karin bibêjin ku debar bi piranî bi sewalvaniyê tê kirin û kesên ku sewalên wan tune û nikarin debara xwe bikin jî berê xwe didin metropolên mezin, li wir dixebitin û encamên xebatê tên li gund jiyana xwe berdewam dikin. Belê, em ê bernameya xwe li vir biqedînin. Beriya ku em biqedînin, em dixwazin ji we re bibêjin, temaşevanên me yên ku li me temaşe dikin û dixwazin em biçin gundê wan jî li wir jî kişanê bikin, li ser Medyaya civakî xwe dikarin bigihînine me. Belê, em vê bernameya xwe li vir diqedînin. Heya hefteyek din bi gundek nû em werin pêşberî we, bimînin di xweşiyê de, dem baş.